Gudariya Radyoyê Rya Teze ji Moskvayê dikin. Silav û dema we bi xêr gudarên delal. Radyoyê Rya Teze hûn dikarin bibihên tora înternetê bi wê nav û nîşanê. Malpera Rya Teze nuqte com îro şemîye yekê cotmeyê ye. Gudariya deng û behsê neftiyekê bikin. Hikûmeta Herêma Kurdistanê li ser pirsgirêk û krîzên niha yên Herêma Kurdistanê de hin daxuyanî veşand. Daxuyaniya Serokatiya Encûmanê Wezîrên Hikûmeta Herêma Kurdistanê de hatiye gotin, Serokatiya Encûmana Wezîrên Herêma Kurdistanê careke din dide kifşê ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê ji bona çareserkirina pirsgirêk û krîzan û bi taybetî çareserkirina krîza darayî û pirsa dabeşkirina mûçe ser xebatên xwe berdewam e. Temen demê de Hikûmeta Herêma Kurdistanê daxuyaniya çar partên beşdar di hikûmetê de bi ecêbmayê vezîf dike û ji ber ku ev bi xwe hemû pirsgirêk û sedemên çêbûna van pirsgirêkan gelek baş dizanin û ji nêzîk ve haydarî xebatên berdewamên hikûmetê yên ji bona çareserkirina van pirsgirêkan hene. Serokatiya Encûmena Wezîran daxwaz kiriye hemû aliyên beşdar di hikûmet û Parlamentoya Kurdistanê de ji bo diyalog û dîtina çareseriyan ji bo krîz û pirsgirêkan pev re bicivin û hemû pirsgirêkan bi weke zelal berçav bikin da ku pev re çareseriyekê ji bo pirsgirêkan bibînin û hemû ji bona derbaskirina wê rewşê kar bikin. Hefteya borî ji 27 Îlonê li bajarên Silêmanî û Helebce û li navçeyên bajarên Raniya û li navçeyên Kifirî û Kelara Germayînê xwepêşandana mamosta û karmendên hikûmetê bi armanca protestokirina derengkirina maaşên xwepêşandana mamosta û karmendên hikûmetê bi armanca protestokirina derengketina maaşan xwepêşandanek saz kir û daxwazên xwe pêşkêşî hikûmeta Herêma Kurdistanê kir. Mamostayên beşdarî xwepêşandanê bûne dibêjin eger maf û maşên wan neyên dabînkirin dê pêvajoyê xwendinê boykot bikin. Dema xwepêşandanê de destaya nerazîbûna gel bi daxuyaniyekê bal kişand ser krîza darayî û şerê DAIŞ'ê û ragihand, Ji ber vê rewşê tevna civakê têk çûye. Mamosta û karmendên beşdarî xwepêşandanan dibin, daxwaz ji Hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin da ku çareseriyekê ji krîza darayî re peyda bikin. Hêjayê gotinê ku şeva 27 Îlonê Wezareta Perwerdeyê ya Herêma Kurdistanê ragihand bû ku dê pêvajoya xwendinê ya sala nû di yekê Cotmeyê de dest pê bike. Sekretarê Giştî yê Wezareta Pêşmergeyên Kurdistanê Cebar Yawar diyar kir ku plana operasyona azadkirina bajarê Mûsilê amade ye û îsal wê DAIŞ Mûsilê were paqijkirin û ev li benda fermana operasyonê ne. Wekî tê zanîn di nava çend rojan de Serokê Kurdistana Federal Mesûd Barzanî bi gelek serok û berpirsên dewletên hevpeymanên şer dijî DAIŞ'ê re hevdîtinên gelekî girîng kiribû. Ev yek şêla pisporên siyasî û leşkerî ve tê nirxandin ku operasyona rizgarkirina Mûsilê nêzîk bûye. Barzanî di hemû hevdîtinan de diyar kiribû ku ji bo operasyonê di navbera hemû aliyan de hevkirin û razîbûn hene. Her wiha tê zanîn ku hêzên pêşmerge vê di rizgarkirina Mûsilê de yek ji hêza sereke be. Hefteya borî bi serokatiya Serok Mesûd Barzanî şandeke bilind ya Herêma Kurdistanê gihîşte Bexdayê û ji aliyê Serokomer, Serokwezîr û serokên aliyên siyasî ve hate pêşwazîkirin. Piştî hevdîtina şanda bilind ya Herêma Kurdistanê ya li gel hikûmeta Iraqê, Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî û Serekwezîrê Iraqê Heyder Ebadî civîneke rojnamevanî saz kirin. Serok Barzanî diyar kir ku hatina şanda bilind ya Kurda ji bo Bexdayê tê wateya piştgiriya temam e ji bo hikûmetê û diyar kir ku ji bo çareserkirina pirsgirêkên di navbera her du aliyan de hev nêzîkbûn heye. Serok Barzanî got ku têkoşîna di li dijî DAIŞ'ê de hemanhengiyeke baş di navbera Bexda û Hewlêrê de heye û hêvî kir ku hêzên ewlekariya Iraqê navçeyên di bin destê DAIŞ'ê de rizgar bikin. Serokwezîrê Iraqê Heydar Ebadî jî got, Borcê me ye ku jiyana karmendên Herêma Kurdistanê baş bikin û herwiha diyar kir ku hikûmeta Iraqê piştgiriya aramiya siyasî li Herêma Kurdistanê dike. Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî li Bexda ragihand ku serxwebûna Kurdistanê ji Iraqê mafeke Kurda ye, lê ev yeka pêwîstiya bi têgihîştin li gel Bexdayê heye. Li gor nûçeya NBC Newsê, Amerîka di hefteya pêş de Ji bo operasyona rizgarkirina Mûsilê 600 şêwirmendên leşkerî dişîne Iraqê. Berdevkê Wezareta Parastina Amerîkayê Peter Cook ragihand ku leşkerên Amerîkî dê piştevaniya lojîstîk û xizmeta şêwirmendiyê bike. Berî vê New Yorkê Serokwezîrê Iraqê Heyder Ebadî û Serokê Amerîkayê Barack Obama civiyabûn. Serokê Amerîkayê Barack Obama gotibû eseyî Mûsilê ji rêxistinên DAIŞ'ê were standin. Herêma Kurdistanê û Iraqê 4647 leşkerên Amerîkayê. Sûriyeyê hene. Li beriya niha jî ji bo perwerdekirina hêzên beşdarî operasyona rizgarkirina Mûsûlê bibin, Amerîkayê 200 rahênanên leşkerî şandibû Iraqê û Herêma Kurdistanê. Amerîkayê çarçoveya alîkariyan de ji bo maaşên pêşmergê 415 mîlyon dolar dabû. Ji aliyê din ve Serokê Herêma Kurdistanê û Fermandayê Giştî yê Hêzên Çekdar yê Kurdistanê Mesûd Barzanî li Hewlêrê bi Wezareta Pêşmerge û nûnerên Hikûmeta Navendî ya Iraqê û Amerîkayê re civînek pêk anîbû. Di vê civîna sê alî de der barê destpêkirina operasyona kontrolkirina Mûsûlê de gotûbêj hatin kirin û hat ragihandin ku Hewlêr, Washington û Bexda ser operasyonê li hev kirine. Koşka Spî ya Amerîkayê projeyekê dinirxîne da ku guhertinek mezin stratejîya xwe ya li hember YPG û Rojavayê Kurdistanê çêbike. Li gorî agahiyan Rêveberiya Amerîkayê guhertinek mezin stratejîya xwe ya li hember Kurdan û bi taybet Rojavayê Kurdistanê û Yekînayên Parastina Gel de pêk bîne. Li gorî van agahiyan û nirxandinan ku di medyan Amerîkî de tên belavkirin, Washington dê di demek nêzîk de raste rast çek şervanên YPG'ê re bişîne Rojavayê Kurdistanê. Rojnamaya New York Times ya Amerîkayê li ser vê bijarî raportek belav kir û tê de ew zanyariyê piştrast kirin. Li gorî raporta vê rojnamayê armanca Amerîkayê şandina raste rast ya çekan bo YPG'ê, girtina Reqa ya paytexta DAIŞ'ê li Sûriyeyê berî ku dema serokatiya Barack Obama dawî be wê pêk bê. Herwiha di hemen raportê de tê gotin ku tê pêşbînîkirin ku ev pêngava han aloziyên zêdetir di navbera Washington û Enqereyê de çêbike. Ji ber ku Tirkiye PYD û YPG wek terorîst bi nav dike, lê belê Amerîka di şerê DAIŞ'ê de wek hevpeyman berê xwe da YPG û alîkariyên leşkerî pêşkêşî wê kirine. Hefteya borî di navçeya Qilaban ya Şirnexê de di navbera pkk û leşkerên Tirkiyeyê de şer derket. Di encama pêvçûnan de şeş leşkerên Tirkiyeyê hatin kuştin û leşkerek jî birîndar bû. Di şemê 26 Îlonê gerîlayên Partiya Karkerên Kurdistanê seriya navçeya Qilabanê û bajarê Şirnexê êrîşî leşkerên Tirkiyeyê kirin. Li gorî agahiyan gerîlayên pkk bi raketên sivik û nîvgiran êrîşê xwe pêk anîn û di navbera heft aliyan de şer derket. Li gorî zanyariyan şerê navbera pkk û artêşa Tirkiyê seriya Qilaban û Şirnexê nêzîkî şeş saetan dom kir. Navçeyê Mesûdiya ya Urduya şer di navbera gerîlayên pkk û artêşa Tirkiyeyê de derket û di encamê de şeş gerîlayên pkk jiyana xwe ji dest dan. Parêzgehê Orduyê ragihand li herêmê di navbera gerîlayên pkk û leşkerên Tirkiyeyê yên ku operasyona lêgerînê ser sînorê navçeyê Koyêlhîsara Sêwazê pêk tanîn derket. Hêzên piştgiriyê ji bo leşkerên Tirkiyeyê hatine şandin û di vî şerî de ku hewayeke bi mij û baran de pêk hat, şeş gerîlayên pkk jiyana xwe ji dest dane. Pkk heta niha derbarê bûyara navborî de hîn daxuyanî nedaye. Bakurê Kurdistanê bajarê Şirnaxê 14 gundewar heta 15 rojan wekî herêmên ewle yên taybet hatine ragihandin. Parêzgeriya Şirnaxê bi daxuyaniyeke nivîskî da zanîn ku di çarçoveya operasyonên li dijî PKK'ê de 14 gundewarên devera Besta wekî herêmên ewle yên taybet hatine ragihandin. Çûyîn û hatina devera Bestayê ji 28 Îlonê heta 11 Cotmehê qedexe ye. Sêşemê li bajarê Şirnaxê gerîlayên PKK'ê êrîşî leşkeran kiribûn, di encamê de şeş leşker hatibûn kuştin û leşkerek jî birîndar bûbû. Hefteya borî Turksatê veşana kanalên Kurd da rawestandin. Turksatê şev çarşemê veşana deh kanalên Kurdî weke Jiyan TV, Zarok TV, Dengê TV, Hayatın Sesi TV, Van TV û yê din da rawestandin. Endamê Lijneyê Bilind ya Televîzyon û Radyoyên Tirkiyeyê ragihand ku veşana kanalên Kurdî çarçoveya biryara qanûna hikûmê de li ser satelîta Turksatê hatin derxistin. Partiya Demokratîk ya Gelan jî derbarê vê biryarê daxuyanî da. Daxuyaniya HDP'ê wiha hat gotin, Desthilatdariya AKP Saray weke her cara dixwaze di aliyê medyayên de jî dengên cuda bifetisîne. Dihesibînin ku di bastankirina veşana kanalên Kurdan, Elewiyan û Demokratan bikarin me. Ew dîsa şaşiyan berdidin, dengê veşana azadî nayê birîn. Wezîrê Dada Tirkiyeyê Bekir Bozgan roja Çarşemê da zanîn ku 32,000 kes ji encama derbaya leşkerî ya neserkeftî li Tirkiyeyê hatine girtin. Pêwîstiya Tirkiyeyê bi avakirina dadgehên heye da ku hejmara zêde ya girtiyan bên dadgehkirin. Serdozgerê Komerê yê Stenbolê biryara binçavkirina 87 kesan da. Çarçoveya lêpirsînên derbarê tevgera Fethullah Gulen de hêzên ewlekarî di serî de li Dadgeha Stenbolê û Dadgeha Gezî Osman Paşayê li 24 bajarên din yên Tirkiyeyê bi yek hevdem dest bi operasyonan kirin. Li gor medya Tirkiyê 87 karmendên her du dadgehên Stenbolê bi sebeba pêwendiyên wan bi tevgera Gulen re heye ji aliyê serdozgeriyê ve biryara binçavkirina wan hatiye dayîn. Bajarê Dilokê yê Bakurê Kurdistanê de jî di çarçoveya operasyonên li dijî tevgerê Fethullah Gulen de 90 kes hatin binçavkirin. Pêşemî polîsan bi sebeba pêwendiyên wan bi tevgera Fethullah Gulen re heye, dijî akademîsyan û karmendên Zanîngeha Dilokê operasyonek berfireh pêk anîn û bi ser malan de girtin. Di encamê de 90 kes hatin binçavkirin. Komeleya Mafên Mirovan amarên 50 rojê ku rewşa awerte hatiye ragihandin ji raya giştî re eşkere kir. Li gorî raporên komeleyê heta nav sedan hezar kes di vê pêvajoyê de hatine girtin. Hinek ji amarên ku ji alî Komeleya Mafên Mirovan hatine eşkerekirin ev in, 40,000 kes binçav kirin, 20,000 kes zîndan kirin, karmendên ji kar hatin dûrxistin 80,000 kes, 45 rojname hatin girtin. Radyoyên hatine girtin 24, televîzyonên hatin girtin 18 û di napêr deh televîzyonên kurdî hatin girtin. 15 kovar, 29 weşanxane û 28 ajans hatin girtin. Li gorî agahiyan hikûmet dê 40,000 karmendên din jî ji kar bavêje. Serokê Komeleya Mafên Mirovan ya Amedê dibêje ger dewlet dev ji wan pêkanînan bernede dê şer û alozî gurtir bibin. Şanda ku Birêvebirê Hevserokê Giştî yê HDP'ê Selahaddîn Demîrtaş ji 27 Îlonê ve li Bruksel û Berlînê çend hevdîtinên dîplomatîk pêk anî. Hevserokê HDP'ê Selahaddîn Demîrtaş piştî civîna Cîgirê Serokwezîrê Almanya û Serokê Giştî yê SPD Sigmar Gabriel re bersîva çend pirsên rojnamevanan da. Selahaddîn Demîrtaş diyar kir ku şanda wan ewil li Brukselê Parlamentoya Ewropayê çend hevdîtinên girîng pêk anîne û herwiha jî li Berlînê li çend hevdîtinên bi kesên payê bilind re. Demîrtaş diyar kir ku di hevdîtinan de du mijarên van yên sereke hebûn û wiha domand, Ya yekem li Tirkiyê pirsgirêkên Kurdan, demokrasî û mafên mirovan e, ya duyem jî derbarê geşedanên li Rojava û Başûrê Kurdistanê. Hevserokê Partiya Demokratîk ya Gelan Selahaddîn Demîrtaş got, Divê civaka navnetewî ji alî siyasî, dîplomatîk, mirovî û leşkerî ve li Rojava û Başûrê Kurdistanê alîkariya Kurdan bike. Wezîrê Derve yê Brîtanyayê Boris Johnson da xuyakirin ku di mijara DAIŞ û PKK'ê de nêrîna wan û Tirkiyê wek hev e. Boris Johnson li Enqereyê li gel hevalkarê xwe yê Tirk Mevlut Çavuşoglu hevdîtinek pêk anî. Piştî hevdîtinê her du wezîrên derve civînek hevpar ya rojnamevanî saz kirin. Wezîrê Derve yê Tirkiyê Çavuşoglu ji ber alîkariyên Brîtanyayê spasî li gel û hikûmeta Brîtanyayê kir. Wezîrê Derve yê Tirkiyê ji ber destûrê didin xebat û çalakiyên PKK û YPG dewleta Belcîkayê jî şermezar kir. Boris Johnson jî di axaftina xwe de got ku di mijara têkoşîna dijî DAIŞ'ê û PKK ew li gel Tirkiyê hevnêrîn in û ew giringiyê didin hevlekariya Tirkiyê. Piştî hevdîtinê Wezîrê Derve yê Brîtanyayê li gel Serokomerê Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan jî hevdîtinek pêk anî. Hêjayê gotinê ye ku dema Boris Johnson Serokê Şaredarê Londonê bû, sivikatî li Erdogan kiribû û ji ber vê jî derbarê wî de li Almanyayê doz hatibû vekirin. Krîza di navbera Rûsya û Amerîkayê de dijwartir dibe. Pêwendiyên Amerîka û Rûsyayê yên derbarê Sûriyeyê de têk çûne. Rêkeftina navbera wan jî neçû serî, lema jî dest doxînîn ser di dijî hev kirine û dibe ku şerê niha demekî dirêjtir berdewam be heta ku digihîjin rêkeftinekê. Lavrov ji ber xirabûna rewşa li Sûriyê, Amerîkayê berpirs dibîne, got ji bo êrîşek hewayî ya li dijî Fethî El Şamê jî 100% baweriya xwe li Amerîkayê nayînin. Wezîrê Karên Derve yê Rûsyê Sergey Lavrov kanala Rûsî NTV re axivî û got ku ji ber levkirina mabeyna Amerîkayê û Rûsyê hatiye eşkerekirin kêfxweş e. Lavrov da kifşê ku Amerîka sozên xwe bi cî nayîne. BBC û CNN dîmenên bomberdûmanê yên Iraqê pêk hatine mîna li Sûriyê qewimîne belav kirine. Lavrov her wiha got, Rojava û koalîsyona wê ya bi seroktiya Amerîkayê nikarin berpirsyartiyên xwe yên li dijî DAIŞ'ê û El Nusrayê bi cî bînin. Her wiha li ser civîna awerte ya Sûriyeyê ku çarşemê li Konseya Ewlehî ya Neteweyên Yekbûyî pêk hatibû jî rawestiya. Her wiha Wezîrê Karên Derve yê Amerîkayê jî John Kerry gel bi Rûsyayê xwar û got, Eger Rûsya dest ji bombebarankirina Helebê bernede em ê hemû têkiliyên xwe bibirin. John Kerry hevalkarê xwe yê Sergey Lavrov re pêwendiyên telefonî pêk anî. Pêwendiyên telefonî de Wezîrê Karên Derve yê Amerîkayê John Kerry Sergey Lavrov re got, Eger Rûsya dest ji operasyonên dijî Helebê bernede em ê hemû têkiliyên xwe bibirin. Hefteya borî rîspiyên Êzdî daxwaz kirin ku Şengol nebe meydana siyasî û berjewendiyên partiyan. Baba Şêx û Meclîsa Ruhanî û nêzîkî 500 rîspî û navdarên Êzîdî 28 Îlonê li Mezargeya Şerfedîn ya Quntara Çiyayê Şengalê bi gotûbêjkirina rewşa Kurdên Êzîdî, parastina jiyan û çanda Êzdiyan û parastina Çiyayê Şengalê civînekî pêk anîn. Qaymeqaymê Şengalê Mehmet Xalîl got, Civîna han taybetî ser parastina çanda Êzdiyan e. Cayê Şengalê remz û parastina çanda Êzdiya ye. Mehmet Xalîl berdewaniya axaftina xwe de behsa hebûna hêzên PKK yên cayê Şengalê jî kir û got, Ev demeke hêzek Rojava hatine cayê Şengalê û derdorê bi cî bûne. Dixwazin remza parastina Êzdiyan ji bo berjewendiyên xwe yên siyasî bi kar bînin. Şengal perçeyek e ji Herêma Kurdistanê û em weke Rêveberiya Şengalê naxwazin vê derê ji xwe re bikin qendîla duduyan. Fermandarê Pêşmergeyên Kurdên Êzidî Qasim Şeşo jî di civîneke rojnamevanî de ragihand, Me heta niha 74 ferman dîtin lê me dest ji çiyayên xwe bernedane. Ev partî û aliyên ji derve hatine gotin em ji bo parastina we hatine. Me jî got ser çawan û em dibêjin bi hêvî û biratî ji çiyayên me derbikevin. Bila em tiliyên xwe nexin çavên hev. Weke biratî li Sûriyê û Tirkiyê alîkarî bo wan pêwîst be em ê jî bersîvê bidin qenciya wan. Deng û behsên cîhanê. Gotûbêja yekê ya hilbijartina serokatiyê di navbera berbijara Demokrat Hillary Clinton û reqîbê wê yê komarî Donald Trump de şeva duşemê li Zanîngehê Hofstra ya eyaleta New Yorkê hate kirin. Tê texmînkirin ku pirtir 100 mîlyon kes ev gotûbêj bi zindî temaşe kir û derfet dît ku nêrîn, plan û projeyên berbijêran ji nêzîk ve bişopînin. Yek ji mijarên girîng ku gotûbêjên de dihate nirxandin, rewşa aboriya Amerîkayê bû û Clinton pêşniyar kir ku divê ku baca kesên dewlemend were bilindkirin, mûçeyê karkirin were zêdekirin û zêdetir pere ji bo binesazî û projeyên avakirinê bêne xerckirin. Trump dijberê xwe li pêşniyarên Clinton bilind kir û got ku gelek karên Amerîkî ber bi welatên din ve diçin, sedemeke vê yekê peymanên bazirganî ye ku Clinton jî piştgirî dabû. Trump rexne li Clinton û Serokê Amerîka Barack Obama kir ku nikarine pêşiya li çûyîna karên Amerîkî ji welatên din re bigirtana. Wî bi tundî bi rewanî li kêmkirina bacên dewlemend kir bi sedema ku ew kes xwedî karên afirandinê ne. Hefteya borî Serokkomerê berê yê Îsraîlê Şîmon Peres koça dawî kir. Şîmon Peres temenê 93 salî de beriya du hefteya rakiribûn nexweşxanayê. Ofîsa Ragihandina Serokwezîriya Îsraîlê doxyenîkî ji bo Peres sersaxiyê xwest. Doxyenî dihate gotin, Ofîsa Serokwezîrî şîna Serokwezîrê berî Peres digire. Peres ji bo damezrandina dewleta Îsraîlê karên giring kiribû û kesayetekî giring bû. Şîmon Peres sala 2007 heta 2014 borcê Serokomeriya Îsraîlê birêva bir. 13 Îlonê de ewî rakiribûne nexweşxanayê. Şîmon Peres sala 1920 ya Bêlorûsyayê ji dayik bû. Bavê wî bazirganekî dewlemend bû. Di sala 1934ê malbeta wî hatine Filistînê. Şîmon Peres 48 salan Parlamentoya Îsraîlê Knessetê parlamentarî kir. Guhdarên hêja weke tê zanîn 8 Cotmeyê hilbijartina Parlamentoya Gurcistanê wê pêk bê. Roja Îniyê 30 Îlonê navenda Mala Êzdiyên Gurcistanê de namzetê ji Partiya Desthilat Xeyala Gurcan, Evledê Miletê me yê Berbiçev, Hiqûqzan, Dadvanê Berê yê Dadwariya Giştî ya bajarê Tbîlîsî, Konsolê Birûmet yê Moldovayê li Gurcistanê Îskoyê Dasinî û çend namzetê majoritar ji aliyê Partiya Desthilat ya Gurcistanê rastî cemaeta hazir hatin. Îskoyê Dasinî ev ji malbeta Êzdiyên Gurcistanê ku di warê bîznesê de li Gurcistanê û ji sînorê wê yê der pir baş eyan e. Cihê dilşadbûnê ye ku li hilbijartinên Parlamentoya Gurcistanê de îsal evledekî miletê me bû namzet pêwiya ku zûtirîn wê bibe parlamentarê Gurcistanê. Cemaeta pir reqem ku Mala Êzdiyan de hazir bûbû îzbatiya wê yekê ye. Rasthatina roja Înê di Mala Êzdiyan de fikra min pir balkêş û xêrdar bû. Ser civînê çend lîderên ji partiya desthilat û çend kandîdatê parlamentarî ji aliyê Partî Xeyala Gurcan û herwiha Îskoyê Dasinî hazir a silav kirin û cemaeta hazir a jî derfet çêbû ku nêrîn, plan û projeyên berbijêran ji nêzîk ve bibihîsin. Dunê bi sedan rûştanên bajarê Tilbîsê yên Êzidî hatin piştewaniya xwe bidin hemwelatanê xwe û serkeftinê di hilbijartinên Parlamentoya Kurdistanê ya sala 2016 de Îskoyê Dasinê re xwestin. Hêjayê gotinê Îskoyê Dasinî wek namzedekî ji aliyê Partiyê Desthilat Xeyala Gurcan beşdarî hilbijartina 8 Cotmeyê dibe. Birêz Îsko hefteyekî berî hilbijartinê kampanyekê gin ya hilbijartinê dimeşîne. Ji bo parlamentarbûna Îskoyê Dasinî kesekî hêja, xêrxwaz û welatparwarekî mezin bi sedan hemwelatvanê Êzîdî û nek tenê Êzîdî di oda Mala Êzdiyên Kurdistanê de kom bûn. Dema rastatinê namzedê parlamentarî gotara xwe ve pêş dihatin û ra û nêrînên xwe dereqa pêşeroja Kurdistanê hazira re axivîn. Dawî hunermend Hemîd û dengbêja ciwan Roza Gergerî deng û awazê xwe rastatinan di xemilandin û helbet jî govendeke xweş hate kişandin. Guhdarên ezîz ev bû veşana deng û behsên hefteyekê şer çarperçeyên Kurdistanê û Kurdên diasporayê her wiha nûçeyên navnetewî. Careke din dîsa li ser wê navê nîşanê bencama nûçeyên hefteyekê em ê rastî hev bin. Amadekar û rêvebira deng û behsê nû ya Radyoya Rya Teze Bêlas Turkiye. Hetanî veşana nû bimînin di nava xêr û xweşiyê de.